Misilman dibêjin em îbadeta Xweda yekînî dikin bes heşa ne rast e, dûrî gotina Xwedê. Çawa dûrî Xweda em bêjin, çawa ev îbadeta ha got dikin, dibê em Xweda nas in, dibêjin em me Xwedê nas kiriye û vê îbadetê ji Xwedê re dikin û bes em zanin ji kê go navê nav diyaneta îslamî de di îbadeta mar heye. Çawa îbadeta mar a? Ew xwe nizanin. Gava ku pirsyarî nebî û mirov va tişta nerabî û nerûnî û lê negerî, ji xwe tu razayî bî, tu neşiyar bî, tu tiştekî tu nabîne. Bes wexta ku tu va tişta tu bigerî rastiya Xwedî, tê rastiya Xwedî bibînî. Navê Allah bi erebî di tê danîn. Bi erebî navê Allah tê danîn û navê Allah gava ku hûn dixwînin bi erebî behşînin eynen mara. Eynen mara. Hûn dibînin ew nîşan çawa hatiye çêkirin û li ser û nîşana navê Allah wek du nuqte ew tac e. Yanî taca melekiyê ji xwe çêkiriye. Taca melekî didê serê xwe, dibê ez Xweda me. Û dibê çi? Dibê ez rêberî qewmiyeta dinyayê teva me. Ji ber wê kê jî dibêjê, dibê gereka ûn hemû çi navê Allah bêjin. Navê Xweda nebêjin, navê Allah bêjin. Di ber kê dibê dibêjê her kes gerek bawer bike ku Allah yek e û Mehmed jî Resûlê wî ye. Bes Mehmed bi xwe jî kê ji dê û bavê xwe kalê xwe ev nav raştiyayê da. Em bêjin di Quranê de di sûra sisiye de dibêje El-Emran dibêje El-Emran dibêje sûra sisiye de dibêje her mirovî xapoker û xapê xwe dike bes Allah herî ê xapokerî mezin Allah e. Yanî çawa ev tişt tê fêmkirin? Mirov hemî xapa dike û fi'la dike, bes ê herî fi'loker û xapoker Allah e. Me xwend di pirtûka pîroz de Pêxember Mûsa Xweda gotiye, dibêje dibê ê herî xapoker û fi'loker Îblîs e. Rihê pîs. Bes di Quranê de dibê ê herî xapoker û fi'loker Allah e. Behşî de dîsê jî kê vaya dîsê jî kê zîmbola mar û navê mar di nav misilmaniyê têr diyarkirin ku wan jî kê teva daya pey nezaniya diyaneta îslamî ku ew xapandine ku ew ber cehenemê agirê dojeyê de bê û wan Her rojikê wan qewîn dike, divê xelk û mirova dinyayê bikujin ji bo yî ûn herin padşaya Xwedê cinetê. Bes ev tiştekî pir nezanî ye. Ev ne cem Xwedê ye. Di vir de zîmbola mal, diyaneta hemmişke îro me şîrove dikin û em dibêjin wekî Allah jikê xapoker e û Allah xeliskar e. Çawa Allah karê bê xeliskar û xapoker jî bê? Wexta ku xapoker bê rastiya wî tune. Em di vir de bînin ku ev tiştikî hat cihê xwe ku Sûret El-Îmran ya sisêya û dikarin bixwînin, bawerim ya 56 ye û dikarin dîsa bixwînin yê sisê 56 û dikarin vî tiştî 100% bibînin ku Allah ne Xweda ye û navê Allah jî kê bi nîşana mar tê naskirin. Di hemî di hemî çik diyanetê û dewletê îslamî de Nîv heyv û steyra. Me got ser sûretê Îblîs vaye ev sûretê ku hatî çikirin steyr û nîv heyv. Çawa ev zîmbola ha raşt dide ya qariyê û ji xwe kirina îbadet û ji xwe kirina herf û ser. Ji ber wê kêjikê ev jikê tiştî dijî Xwedê ye û ne li pey Xwedê ye. Û ev jikê sa em dibîjin salama şanî we bidin ê ku berî Mehmed dê û bav û kalê wan hingî îbadeta mar dikin ev yê ku hatine dîtin nîşanên berî niha ne. Ya dijîkê em dikarin vê derê bêjin bes yekî tenê pêl qehfê mar kir. Di pirtûka pîroz de Xweda dibêjê Mûsa da yek sisê 15 dibêjê Hawa û dibêjê Îblîs dibêjê di navbera te de û navbera sexelê pîrekê de bêjê mar Xweda dibêjê Îblîs dibê navbera te de û di navbera sexelê te de ez ê ku dijminatiyê çêbibî. Wê kurik ji sexelê pîrekê çê biba, ê hawa, ew ê pêl qehfê mar ke û ê qehfê mar biperçiqîna. Çawa li vî suretê hûn bînin vê nêrînê. Wê mar jikê gozeka wî veda. Ev mirovê ha ki bû? Evê ku Xweda ser got. Kê pê qehfê mar kir? Û kê hat bi qewet û hêz? Kê bi nûr û jiyana hezkirinê û rastiyê hat? Em dibînin ku mar fi'loker û derû û xapoker e. Diyaneta Êzdiyat xwe kir ji xwe kirina xelaskar. Dema Nebî Nuh de digot wî em xelas kirin ji tofanê dê bavê me Hewa dibêjin Nebî Nuh. Diyaneta Mislamiyê de em dibînin ku Allah xapoker e û fi'loker e û zîmbola navê wî bi erebî mar e. Diyanetê Hindî ya wê ferqoniya bi hemû diyaneta ev zîmbol heye. Bes ew kurê ku Xweda dibêje pêxember Mûsa yek, sisê 15, ew ê pê qehfê mar kir qehfê mar berç kirî ew Îsa Mesîh e. Îsa Mesîh gava ku hat dinê xwe da qurban. Xwe qurban kir. Xwe canê xwe û xwîna xwe ji bo me tava kir. Gava ku vî tiştî dinêrin, Mesîh qeweta Îblîs da erdê. Ew bê qewet kir, ew bê hêz kir û qeweta Îblîs şikand. Çawa? Mesîh dibêje Yuhenna 14, 6, Ez rê û ez jiyan û ez rastî me. Û kes nikare werê Padşaya Bavê min ku ne bi min bê, nava min re bê. Mesîh di vir de gava ku hat, ê bê guneh ji bo gunehkara, ê bê sûc ji bo sûcdara, ew ya di xwîna xwe de. Wî xwe ji bo me qurban kir. Ew nûr e, ew bê qisûr e. Gava Mesîh xwe xwe hat û xwe ji bo gunehê me teva da, hingî qeweta Îblîs hat şikandin ser guneh. Mesîh xwîna xwe ji bo me da. Bi xwîna Mesîh em çem dibin, em tên paqijkirin, ji ber ku ew bê sûc wî gunehê me ser xwe kir. Ewî em xilas kirin ji gunehê. Hingî em di vir de dibînin xwe û birayên me ezîzê ji dilan. Em dibînin ku Mesîh, Îsa Mesîh, Gava ku hat dinê, ew bê guneh hat dinê û nûra dinyayê xwe ji bo me qurban kir. Adem, bavê me, piştî ku biya mar kir mirin û guneh hat, bes Îsa Mesîh biya bavê me ezmana Xweda kir û heta dawiyê jî heta hat salvandin, hat ser xaçê qurbankirin jî wî heme emrê bavê me li ezmana pêk anî, ê Xweda. Hingî hat qurbankirin, wî hikmê guneh şikand. Her mirovê di baweriya xwe pê bînê, wê jiyana ebedî bistînê. Divê werin ba min, ez ê jiyana ebedî bidim we. Ez hatim xwe ji bo we qurban bikim.